Merheba ji we re temaşevanên hêja, pêkenî û çîroka me îro jî Diya Muxtar û Melayê Gund. Sal 1982 bû, em sê hev îmam di Vartoyê merkezê de bûn. Me hersiya sirgûnê Bulanix û Milazgirê kirin. Me dan gundekî navbera Milazgir û Patnosê de navê gund Xirabeşehir bû. Ez heftekî mam li gund, Xwedê jê razî be, miftî me girt merkezê, min jî hevalê min jî. Hevalekî me jî şandin ewê, şandin Bulanixê, em di du çûn Milazgirê. Piştî ku ez ji Xerabeşehirê derketim, melakî sirgûn hat wê derê. Navê wî Mela Ebdurehman bû, çavekî wî jî nuqsan bû. Mela him kurdekî welatparêz bû, him jî dijminê sîstema şêxtî û terîqeta bû. Cara 50 bû herhalde sirgûn kiribûn. Diçû kê derê? Li dijî wan micadele dikir, welatê me jî malûm pirê wan berê camî di tesîra şêxa de bûn. Şîkayetî wî dikirin, însanên bi diran bûn, rola wan hebû. Melayê feqîr çi ye tiştek gotine, îdare nedikir, sirgûn dikirin. Wextê min ji wê derê miftî girt, ewî jî dabûn cîkî dinê, daha dûr, miftî ew girt da şûna min, da xerabe şehrê. Ew kesên şikayetê me kirin li Vartoyê, gotin vana welatparêz in, vana heta haşa gotin komunîst in, vana înkara Quranê dikin, ew însanana Du roj e gotin qîbla me Îmralî ye. Ji hinekî wan hatin Ewropayê destê xwe bilind kirin du cara gotin bijî bijî. Wan gunehê xwe yê kevn giştik efû kirin. Ana ji destekî wan di rûn de yek di hingiv de ye. Roj ev ez ê wan tek tek giştî bêjim xwe de hez kin. Ewan însanan ji me wisa kirin. Em ji we re rezîl û perîşan bûn sala 1982 hetanî îro ez hê sirgûn im hê sirgûn im. Wextê tê qisedanê jî ew welatparêz in ez jî xayîn im. Wer dibêjin. Belê em bizonin ser pêkeniya me Mela Ebdurehman li gundekî ye, ara wî şêx tune, şêx ji muxtara dibê şikayetê viya bikin, viya ji gund derxin. Divên ka em çi bikin, çawa bikin, divê em du hev xorta temî bikin, bira bêjin em çûne Erzurumê Kerxanê, me mele li wê derê dîtiye. Me mele li wê derê dîtiye û belkî wisa sirgûn bikin ji bira. Ew ji xwe ji Xwedê dikin, du hev xorta temî dikin, dişînin cem miftî. Dişînin cem miftî divê em dereqî îmamê xwe de şikayetê danin. Miftî divê xêr e, divê wele em çûne Erzurumê Kerxanê me dî mele we ji wê derê derdikeve. Ya mele jî extiyar bû çar sê salî bû. Ê miftî dizanit derew e, divê temam ji îmam re bêjin bira wer vê dere. Ji îmam re dibêjin, îmam diçi miftî dibêje îftirakî wa dabêjin te em viya çawa kin, mela divê rehet e. Divê ez vî pîlan hanê dizanim şêx û muxtar nav xwe da çêkirine. Divê navê diya muxtar jî li gund bi xerabî derketî, dibêjin bi du pamût û nîvan carekî dide xelqê. Dibêje tu gazî wan şahada û muxtar wana bike bira werin, ez jî wê rojê têm em li rûyê hevdû bin, wê çaxê em îfade bidin baştir be. Miftî divê baş e, gazî dike giş têne. Her du şahad bi tevî muxtar ve, tevî îmam ve têne huzûra miftî rû tinên. Miftî ji wan dipirse dibê hûn çûbûn wê derê çi? Dibên em xort in em çûn wê derê. Mele divê divê Miftî Efendî ji wan pirs ke heqê rêya Erzurumê û şevekî jî te dît berê otobês tu nebûn pir yanî tu biçûya şevekî mecbûr li wir dima pir caran ez bi xwe jî dema li Vartoyê îmam bûm xanima min nexweş bû min dibir diçû min digirt dibir diçû Erzurumê em mecbûr şevekî li wê derê dima roja dinê me nîşa doxtor dida eger firset heba em dihatin tu re ba em şevê jî mecbûr radizan rotira din dihatin. Yanî însanekî ev ya ji wê şaxê li Agiriyê bû, Axrê yanî. Ji wê derê tu herê Erzurumê, tu gerek şevek li wê derê bisekinî paşê bizir. Divê Miftî Efendî bêje heqê rê çiqas e, divê 40 Türk lîrasî wê çaxê. Ê divê 40 ji vir de 40 ji wê de 80. Ê şevekî divê me li otelê bisekine ew çiqas e? Ew jî hesabekî dibêjin. Her du xwe neçûne Erzurumê nizanin. Tu ne ne rê dizan ne wî dizan ama wer ji qafê xwe dibêjin. Yanê heqê rê û çûyîn hatin û çûyîna wî ciyê nebaş li ser ew hesab dikin. Dike 200 Türk lirası, maaşî û çaxê 200 lira bû. Mela divê pekî digire îşa şeş heb kevir bi xwe re bê cêva xwe de derdixe her xortekî sê kevira didê divê ka jina xwe berdin wesa kirî diya mixtar bi du pound û nîva dide an na. Ê wextê telaq tên ortê kurd ji telaqê xwe pir ditirsin. Telaq nabêjin miftî divê na wene ya telaqê xwe bajin ya bêjin divê erê wele miftî efendî me sa kiriye. Ê mela divê miftî efendî ez ê divê heta careke herim Erzurumê maaşê xwe yê mehekî giş bidim ez 29 roja çi ziqûmê dixwim tişt namîne. Heta wisa bin ez ê her heftê du pound nîva bidim diya muxtar ewa heftê carê biçim cem diya muxtar dikin te panot ez ê çima 190 poundê xwe dirê badê ewa bidim. Ha ew der ha diya diya muxtar divê. Li cem miftî muxtar jî nikare dengê xwe bikin. Dibêje miftî divê rast bêjin xwe ji xwedê nekin îş ez ê we bi Qur'anê jî bi telaqê sondê. We tiştek wisa diya nê divê wele miftî efendî me nedî. Muxtar ji me re gotî me temî kirin me gunê melek kirîstî xwe. Divên dadê bi cehme nerin lê dixin diçin. Melayê feqîr ez wextê hê li wir bûm ji wir jî silgûn kirin. Nizam çûkê de paşê me jî 59 mela silgûn kirin em jî çûn Qeredenê zêra derketin. Îdê em hay şev tune ez texmîn dikim na wefat kirî Xwedayê Teala hezar rehmeta xwe li wî kijî. Tiştêka li ser vê pêkenihanê îftira gunê kebaîr gunê mezin e. Wan ji kê xwe dikin nefret dikin jî cara îftira nekin stûyê. Pir ezabekî wê mezin heye. Bimînin di xêr û xweşiyê de.